Navê Xwedayê mezin û dilovan, hawlatiyên stemlêkirî û maflêxwariyên Kurdistanê, da ku çi carên dî yarî bi hest û kerametê tewa nehête kirin, da ku bêrêzî bi ayînê Îslamê û Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem û Qur'ana pîroz û mamosteyê ayînî nehête kirin, da ku çarenivîsê evî welatê dilbirîndar çar salê dî nekevîte tunêleka tarî da, da ku dahat û xêr û xêratê welatî careka dî nebîte kompaniya hewalekirina parey û diravî bi wicûd hîzbê desthilatdar, da ku gencên bêzar û dilbirîndarê welatê min nebine xwarina neheng û giyanewerên dirindel derya îce û rêka Ewropa da, da ku desthilata şikestxwariya borî ê bi keyfa dilê xwe sal bi sal bac û risûmatan ser hawelatiyan çend qat zêde nekete ve, werin pêk ve, bi dengê xwe, bi sengê xwe erşê gendelkaran bihejînin. Kelha stemkariyê biherifînin, deng û baweriya xwe bidene birayê xwe yê berbijêr. Ebdulsittar Temer Rêkanî, berbijêrê jimare sê li ser lîsta 147 bazineyê Dihokî ya Komela Dadgerî Kurdistan. Soz û peymana deme Xwedê Teala û paşê deme hewayên rêzdar. Li demê derçûna min bo Perlemanê Kurdistanê bibime nûnerekê dilsoz û xemxor û wefadar bo maf û daxwaziyên hewayên stemlêkirî.